Hevalê nêja divê xebata xwe de em ê ji were behsa çar elementên Empedokles û hinek nêrînên atomparêzan bikin. Belê wekî zanîna we ku Empedokles berî zayînê di navbera salên 409 û 403 de jiyaye û filozofekî balkêş ê beriya dewra Sokrates e. Mîna serokekî siyasî alîgirê demokrasiyê hatiye nasîn. Xelkên wê demê wiha bawer kirine ku ew mirovekî xwedan keramet e û xwe avêtiye nav alavên çiyayê agirîn yên Etnayê. Li gor berdestiyên ku têne zanîn hinek ramanên Parmenides jê qebûl kiriye. Lê belê baweriya xwe bi guherîna bêrawest a gerdûnê aniye û xwestiye ku vê yekê nîşanê me jî bide. Empedokles jî mîna Parmenides gotiye ku madde ji tunehiyê nikare çêbibe yan ji hebûnê nikare tune bibe. Li gor bîr û baweriya Empedokles jî hemû tişt ji çar elementan an jî em bêjin nûve unsuran unsurên cuda û naguhêr pêk hatine ku ew jî ax, av, hewa û agir in. Agir sebebê çûrîsîna ezmanî ya rojê û stêrkan bû. Tê dîtin ku ew teoriya çar elementan a Empedokles ji aliyê Arîstotelesî ve jî baş hatiye bikaranîn û heta dewra Rönesansê jî di ramana Rojavayê de bûye xwedî rolekê girîng û mezin. Heta di roja me ya îroj de jî pirî caran behsa teoriya Empedoklesê a çar elementan tê kirin. Atomparêz jî di nav loda filozofên beriya Sokrates de cî digirin û tê dîtin ku xwediyê têgiştinekî kûr bûne. Ji bilêvkirina atomparêzan mexseda me Leukippos û Demokritos'un ku ramana wan a bingehîn jî ev yek bû. Hemû tişt ji perçeyên gelekî hûr an jî em ê bêjin biçûk hatine holê. Heke madde têra xwe perçe bibe wê demê de em ê rastê perçeyekî herî biçûk bên ku ew perçe êdî napelîjin û ji hev cuda jî nabin. Navê atomê li wan perçeyên herî biçûk yan kûr dikin. Maneya peyva atomê tê maneya a ku êdî perçe nabe yan jî em bibêjin napelîje û ji peyva Yewnaneya atomosê hatiye hilbirandin. Li gor dîtina Leukipposê atom nehatine afirandin û nikarin tune bibin yan nikarin werin tunekirin. Hemû tiştên ku di gerdûnê de hene yan ji çêbûna atoman yan jî cihguherîna wan pêk hatine. Şîrove û raveyên Leukippos û Demokritos yên derheqê guherînê de meriv dikare bibêje ku di esasê xwe de determînîst in. Çimkî nixwestine ku diyardiyên xwezayî li gor mebestan şîrove bikin û ev helbesta wan jî giring e. Demokritos wiha gotiye ji bo min dîtina delîlekî ji qiraltiya Persê giringtir e. Lê belê li gor hînweriyekî din a atomparêzan jî ku wekî hînweriyekî bingehîn hatiye dîtin, gerdûn ne berdewamiyek e û ji heyînên cuda pêk hatiye. Di vê xelê de jî tê dîtin ku li dijî ramanên Parmenidesî derketine. Wisa xuyaye ku fîzîka atomê di navbera Parmenides û atomparêzan de dest pê kiriye. Bêyîguman gavên atomparêzan ji bo felsefeyê gelekî giringin û meriv dikare bibêje ku xwediyê ramanên xweserin.